Pirsa Kurdan ne tenê mesela girtinê ye jî, ne tenê lêdan e jî. Di tarîxa me de gelek caran qetlîam çêbûne, qirkirinên bi komî çêbûne. Yek ji wan qetlîama Geliyê Zîlan bû. Di tîrmeha sala 1930 de hate encamdan li Geliyê Zîlan hejmareke zêde ya xelkê biçûk, mezin, zarok ji 7 salî heta 70 salî kom kirin û bi yekcarî qir kirin ku mirov dikare weke cînosayd jî bi nav bike ji ber ku temamiya wan Kurd bûn. Tenê ji ber ku Kurd bûn hatine qetilkirin. Di vê dema dawî de dokumentariyek gelekî balkêş li ser wan hate amadekirin. Rûdaw doh êvarê ew dokumenterî bo cara yekemîn belav kir. Bi kurmancî, bi soranî, bi zimanên din jî tê amadekirin. Wê hemû li ser ekrana Rûdawê belav bibe. Niha ez dixwazim biçim cem alîkarê derhênerê wê fîlma dokumenterî birêz Nîhat Gültekîn û jê bipirsim çawa wan dikarîbûn vê dokumenteriyê di şert û mercên Tirkiyê de amade bikin, çi zor û zehmetî kişandin di dema amadekirinê de. Birêz Gültekîn dem baş. Dem baş. Ez dixwazim hema ji wê yekê dest pê bikim. Çawa we fikir lê kir meselen hûn dokumenteriyekê di derbarê qetlîama Geliyê Zîlan de amade bikin? Ev bîr çawa li cem we çêbû? Belê. Destpêkê ez dixwazim ji bo şahîdên wek Tahir Nas, Abdurrahman Gürbüz bibêjim, bira Xwedê rehma xwe li van şa bike. Kesên nexweşî henin, Xwedê şifa xêrê bide vane, ev ne gi şahidên Geliyê Zîlan in. Belê. Pirsa we jî ez dixwazim vîcekî bersiv bidim. Berê her tiştê ev komkujî, ev komkujiya Kurdan re hatiye kirinê Zîlanê, her roj diçe tê bîrkirinê. Yani hin saziyên derheqa Kurda xewat dikin. Belê. Ewna bîle van xewatana vî qetlîamê, vî komkujiyê zêde nîne ziman û zêde bîr nîne. Yek jî ez viya bawer dikim. Erkê ev erdnîgariya em tê de dijîn, komkujiya Geliye Zîlan û ye din re em rû bi rû nemînin, tu devletek, tu mirovek tu carî rûye aramiyê û demokrasiyê nabîne. Belê. Ya diduya jî me dixwest em mesela Geliye Zîla, dîroka Geliye Zîla ji bona roja pîşiya me em bihene wan derana bir eva tişta nê bîrkirinê. Ji bona van xewtana jî lazim û hineka derd kul bikişanda, hineka xebêşanda. Belê. Cana, cana jiyana mirov da hinek rasthatin çê dibe, gelek balkêş dibe. Derhenerê me Mehmet Emin Türküz, ez xelqe Bazîdê me, ew jî xelqe Îdirê ye. Dema me xebate çîroka berhevkirinê, dema xebata edebiyata devkî, dîroka devkî min dikir, em ista rastê hevde hatin. Belê. Daviya xeberdana me de tenê nivîsandin kêr nê. Pêwîst e em hinekî derfete xwe pêş de biherin û evê xebatê wek belgefîlmekê çê bikin. Belê kekê Nîhat we belgeyên pêwîst çawa peyda kirin? Yanî belge hebûn li ber destê we yan tenê ji guhdarkirina şahidan we ew ji xwe re kirine belge? Yanî me xwendibû, me belge ya jî derheqe serhildana Gilî Daxê me gelek xebat çêkiribû, me gelek nivîsî nivîsîbû. Di van nivîsana de hinek derheqe Geliye Zîlan gelek agahî me dibihîst. Akî dinê me dixwend jî, daviya davê me xwest em herin heremê bigerin. Mala xwişka min ji êrekê bû, Xwedê mala wana ava bike, wana gelek alîkariya me kir. Belê. Me êrekê gelek hesa nas kir û em çûn hersê çiqe Geliye Zîlan em rojan wan derina geriyan. Lê dixwazim evî tiştê bibêjin, wek şert merce me zêde nîn bû, ev xewata me 10 sal e didome, di nava vî 10 salî de me gelek kes dîtin, me gelek vesîxa hilda, gelek nimûne me berhev kir. Îro jî em pêşberî gelek xwe bi vê belgefîlma xwe, bi vê dokumentera xwe derketin. Kek Nîhat, tu belgeyên ku berê belav nebibûn. We karîbû hûn peyda bikin mesele çi hebû ku berê xelkê nebihîstibû lê we di encama lêkolîna xwe de peyda kir? Di van şahidan gelekan çapemeniyê re hinek agahî dabûn. Lê dema me xebat pêş de bir hîn kes qet çapemeniyê re tiştek negotû û hin kes nehatûn wana re neaxifîbûn. Beriya viya jî gelek kesan mesela 10 sal berê, 15 sal berê vana re hevpeyvîn çêkiribûn, vana re daviya xeberdana xwe de hinek nivîs nivîsîbûn. Em gihîştine wana paşê daviya davê me xwest kê em tenê vana guhdarî bikin û tenê jana vana bi gotine vana bi zare vana bînine ziman. Belê. We çawa em bibêjin we çawa ew razî kirin? Tirsa wan hebû kesek ji wan şahidan bibêjin em newêrin biaxifin, bitirsin, bêne girtin, tiştek were serê wan. Hîna ew tirs di nava xelkê de maye ji ber ew deverên bi taybetî qetlîam lê çêbûye, çavê xelkê gelekî tirsiyaye. Bi rastî jî 90 sal derbas bûye lê dema em diçine hinek malbata wek eva 10 roj berê eva mesela çêbûye psîkolojiya wan malbata wisa bû. Lê me êrekê hinek kes dixiste devrê, me dixwest kî em xewetekî hem nivîskê hem dîtînê em çê dikin ji bona ya me gelek kesa alîkarî xwest. Û carna jî em diçine malekê em rûdiniştin em ranedûn. Me digot yanî çi dowe bira boye em berpirsiyariyê hildidine histiya xwe tiştek ji we naye em ê em ê denge we bibîzin hûn hetanê me re neyjin em vî malê dernakevin. Dikarim mînaqekî bidim rehmetî Abdurrahman Gurbaz teqavît bû maaş devletê distan û digot xîncî viya tu tiştekî mesela min re pere werê nîne ez debara xwe bi viya çêdikim û me ji jê re digotê yanî em ê em ê te guhdarî bikin em ê xewata xwe jî bikin tiştek ji te nawe tiştek ji te boye em soz didine te em ê ber zerara te çi hebe em ê bisekinin. Yanî dixwazim evî tiştê bêjim. Belê. Şahidan re, malbata şahidan re xeberdan gelek zehmet bû. Her yek gundekî bû. Hinek kes mesela bajêr de bûn. Wexta me yekî re xeber dide, em diçine cem yekî dinê, 100% me pê telefonê ewa dida gerandinê û paşê em diçûn. Belê. Kek Nîhat tu dikarî ji me re hinekî behsa guhertinên wê deverê jî bikî. Berî qetlîamê çawa bû, piştî qetlîamê çi guhertin bi xelkê wê deverê re çêbûne? Hûn dikarin meselen çavdêriya xwe, hûn demeke dirêj li wê derê mane, guhertina ku bi xelkê deverê re çêbûye çi ye? Tiştê bala we kişandibe? Tiştê bala min kişandibû ev tişt bû, yanî salan e ev mesela nehatiye çareserkirinê. Ev mesela ya li devletê de an jî em bêjin Kurd bi xwe rû bi rû nesekinîne, encam derneketiye. Gelek kesan me re digotin kî ka hûn bikin ka encame çi bibe. Yani eva eva tişta gelek girîng bû hem hema dikarin bibêjin hemî kes yani eva tişta dijiya, eva fikra dijiya ya didiya jî ev bû. Tabii hine pêşketin jî çêbûn. Pêşketine dünyayê, pêşketine welat, pêşketine em bêjin ya li derheqa jiyana Kurda da. Hine kes jî hine kes jî digotê berê ew kesên me re zilm kirine, ew kesên aliye devletê de ne, ew na niga vêrekê nemane, wana erd erde me giş xistûne destexe û ew na kesana êdî daha wêrekê nemon, zêde em bêjin quweta wana jî nemabû. Îca millet hîdî hîdî eva tişta danî ziman digote kê yanî pêwîst e hinek kes bi vî jana me re, bi vî êşa me re, bi vî komkujiyê re eleqeder bibe û ev here dadgeha û ev raya giştî evî meselê baş bizanbe. Yanî mirov dikare bêje vî daviyê de ev tişta jî hatû guhertinê ji ber ku bi rastî jî dewletê êrekî gelek gelek tiştên nebaşî çêkirin. Belê. 20 sala 20 sala geliye zîlan qedexe kiribûn. Belê. Daviya davê evna giş gunde xwe derketibûn, hemî kes sirgûn bûn, hemî kes çûne cîne dinê. Dema. Sala 1050 Demokrat Partî tê ser text, ew çax dibêjin ku hene gunde xwe. Lê dema em ne diçine gund, gund nemaye. Daviya davê hinek kes diçine gunde xwe nû de ava dikin. Dixwazin gundek kal û bave xwe bisekinin û paşê dewlet sala 80 diçe Qirgiza dîne hinek gunde wana cîwar dike. Her çi dibe jî nava gel de ev tişta hebû. Yanî ev neheqî erdê namîne. Rojeke werê, rojeke werê. Yanî ev hêvî hebû. Ew hêvî bi we re heye. Kek Nîhat, beriya we kesekî xebateke bi vî rengî kiribû, bi vê berferehiyê, bi vê em bêjin kûrahiya ku hûn pê de çûne, kesekî berî we kiriye? Tu dokumanterî hene li ser Geliyê Zîlan? Niga ez dixwazim evî tiştê bêjim, yanî berê hinek kes çûne, nivîsîne, an jî mesela malbata hine tişt kişandine, kamera kişandine, lê vî cekî ser vê xewatê sekinandin, ez dikarim bêjim ez û hevale me. Belê. Yanî ji ber ku eva xewata lazim e ez destpêkê navekek Mehmet Emîn Türküz bêjim. Belê. Paşê hevalê me Baran Bağlan heye. Davî Davî de Erdîşê hinek doste me hevale me çêbû kî yekî vana nave ya Özcan Demir. Ewa serî hetanê binê hemasa ji me re hereket kir û niha jî em hê tevayî dixebitin. Yanî ez dikarim bêjim yanî yek vîcekî dorfirehî hem belgesel hem kitêb cara evil ev ev lijna me çêdike. We çawa xwe gihande Rûdawê kek Nîhat? Rûdawê jî Îstenbolê kekê Ravîn heye doste doste me ye. Almanya jî Mehmet Gültekin heye. Belê. Yanî armanc armanca min ev ev bû min dixwest Ev jana miletê Kurd bira bigihîje her derê. Ev dîroka miletê Kurd bira bigihîje hemî Kurda. Ji ber ku dîroka me Kurda dîroka dilên şikestî ye. Ev dilên hatine şikestibûnê min dixwest bi saziyekî ve bira bigihîje festîvala, bira bigihîje nûça, bira bigihîje hemî dera. Belê. Ji bona ya Min kek Mehmet Gültekin rica kir, min got abê tu zanî ez salan e em vê rekê xebat dikin, yanî me derfetek nedît em vî belgefîlma xwe û kitêba xwe em bigihîjine milete xwe. Daviyê de kekê Ravîn gazî min kir, hevalek Başûr hatibû me tevayê rûşt me wana re behsa proja xwe kir, behsa kitêbê xwe kir, behsa belgefîlma xwe kir û hinek belgefîlm û kitêbê me yê dinê jî hene me behsa van projana gişt hemî jê re kir. Mala Rûdawê ava be me re alîkarî kir, piştgirî da me. Îro jî silqî sere Rûdawê duh êvarê ronahî dît û gihîşte milete me. Em gelek şanaz û bextewar in saziya me biha hene. Gelekî spas, dest xweş kek Nîhat Gultekîn û her wiha Mehmet Emîn Turkuz ku bi xwe ew jî derhênerê vê dokumanteriyê ye, bi hev re kar kirine ji serî heta dawî û gihîşte ber destê temaşevanan. Qirkirina Geliyê Zîlan doh êvarê li ser ekrana Rûdawê belav bû, wê hîna berdewam were belavkirin hem bi Kurdî, bi Soranî û Kurmancî û hem jî bi zimanên din tê amadekirin, wê yek li pey yekê were belavkirin. Dokumenteriyeke bi vê berferehiyê heta niha nehatiye amadekirin, weke derhêner jî behs kir. Demeke dirêj li ser kar kirine, bi bêhneke fereh li ser kar kirine. Xwestine bibe belgeyek ji bo di dema pêş de dibe ku bikaribin di qada hiqûqî de jî bi kar bînin.